Çax û demê we xweş bin temaşevan û bînerên Dirbêsiyê FM li ser malperên me yê li ser Facebookê û YouTubeê. Hêvîdar in ku hûn kêliyên xweş yê li gel me derbas dikin. Em rova geriyan bi xelekeke nû wekî her roja çarşemê. Îro jî em li gundekî ne, ew bi xwe gundê Kurkundê ye ku gundeke girêdayî navçeya Dirbêsiyê ye jî. Ka em bi hev re derbasî nava vî gundî bibin û xelkê vî gundî jî nas bikin, bi me re bin. Bînerê me ji xwe niha jî em li gel ya bo rûniştinê ka em bi hev re wî nas bikin. Merheba. Ala ser çava. Em dikarin navê te nas bikin bi xêr. Birayim. Ser çava. Sabe. Ya bo em dibînin tu îro li gundê Kurkuntê jî. Tu li vî gundî çêbûyê, tu hatiyî dinyê, kî destpêkê hat gund, bavê te bû, kalkê te bû, kî ewelî ji we ji malbatê? Ew ji ewilî ser xetê bûn. Ser xetê em daketin ya xetê. Nayê bîra min ez çêbûm ez li vir çêbûm. Ha û Xwedê tişkî me tune ye û em awarê Semayê we Tariqê û gundê gund gundê Mela Hecî Husên bû. Ha erd hikûmetê ji me send da mexmûriya neda me. Got bere mexmûrî bo qonaxan. Te min fam kir? Û xwedê em heywan meywan ez xwe xwedî dikin em awa dikin kemî kemî çap kirin min ku derê zarokên me hinekê çûne ser Stenbolê me hinekê çûne Elmanya û xwedê teala me bieyşîne kemî çap kirin. Ya bo te ji min behs kir te got ji roj roja xwe de em li vî gundî ne. Belê. Û ji serxetê hatin vê de. Min dixwest ku ez wê pirsê jî bikim. Çi eşîrê di hundirê vî gundî de hene? Tu bi xwe ji kîjan eşîrê û çi eşîrê? Eşîra Serxanê. Tu bi xwe Seroxanî yî. Ya Serxanî. Di wê demê de dema ew erd hat stendin, rejîma Beis ya hikûmeta Beis stend di wê demê de. Dan Mexmûriya. Di wê çaxê de çima pehra we tiştek neket? Ne em dizanin di hefteyê de di hefteyê û di dua de erd hat stendin. Hîzama erebî yan yan kembera erebî. Belê. Çima di wê demê de jî meselen gundiyê we yê him û ji eynî eşîrê ne ji nefsa eşîrê ne. Çima erd neda we beşek jî? Ê me dizanin çawa. Emir Şamê hat. Fewad beg mendûb bû. Mala Cemîl Paşa bû. Got wê erdê herin herkê na erdê xwe li ser navê cîranê xwe lêxe. Muxtar got em lê naxin. Got bira Yahûd bixwe ger em naxwin. Ez ji te re dibêjim. Îca a wê çaxê îca Mexmûrî me dibêje divê mala kê mala we xera kir divê çiga xera kir Axa. Muxtara. Muxtara xera kir. Muxtara xera ne. Eh axa muxtar. Divê wan wan neşt. Wan xera kir. Eh. Û li ser vî mûcibê û em ji me havayî 500,000 dolar me erdê vayî nadime. Kes destê hevala ji hevalê jî nadime. Rast e. Ya bo min ê ew pirs kiriba jî. Tu dibêjî meîşeta me di hundirê vî gundî de debara jiyana me li ser xwedîkirina pez e. Em heywan xwedî dikin û kew ku dima çi heywan û em em li va li rastê û semayê we tarixê kemî. Bavê te jî heywan xwedî dikir. Giş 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 ji ew dema heywana xwedî dikir. Berê erdê me hebû, ê erdê me hebû ji me sendiya xwe. Ji me senda mexmûriya. Erdê we berê hûn cotkar bûn, hûn felah tê de bûn. Em cotkarî bûn, felah bûn. Em felah em cotkarî bûn xebera te. Ya bo wekî pirsek din jî di vî gundî de jî di vî emrê te derbas kir li vî gundî. Emrê wî dora 70 sal çê. Emr kişî. Dem 44 Ana hîn em tu zan malî ji xwe çane dora 70 80 sal çê bî. 78 78 çê bû. Kêmanî 80 salê jî em karin bêjin. Elhamdulillah fedha. Emr giş bijî ya bo. Emrê çûk mezin ê mezin çûk nabe. Ha îrada Xwedê ve ya. Rojên te di vî gundî derbas kir çawa bû xweş bû nexweş bû. Wela ewlay xweş bû. Ewla xwe muxtara xweş bû. Bes piştî erd destê me çû nema xweş bû. Em îca ana vay vay îca ereb ketinê yê 10 malê ereba ketinê name wê dişk çola 60 mal dî Kurkundê de bû. 60 mal got giş çola ketin. Ez dibînim yanî Kurkundê gund gundekî mezin e. Belê. Min ê ew pirs kiriba ya Kurkundê ez dibînim gundekî mezin e lê pirraniya malê wê girtî ne yanî. Vala ne, malên hundirê gund dimane. Na kes nû. Kes nemayî. Ane zan çawa sî mal tenê mane. Giş çola ketine. Hema ev hêla viya tune giş ereb ketinê. Berê şêst heftê mal tê de bû. Ha beden giş şêst mal ereb bizibirîne. Û carî şêst xanîne bes neviyê wan çûne. Neviya giş derketin anem xwe bi eyşin çola ketine nema kan şaf kir. Xwedê Teala çi kir. Ev sî malê manê dan û stendina we çawa ye bi hev dû re? Çûn û hatina we heye tine? Wellahî nikam dira el kezab ed wellahî ne zêde. Ne zêde. Tu zanî cîran nema der mala xwişkê cîrên. Bira xwişkê nema der bira. Law bav ji hev dûr hez nake ma tu ji min xeşî tu ne xeşî min tu. Yanî ev mesela ev çê bûye. Ha ew ji Xwedê Teala me re bûye sirînî bayê qenca sadata. Ya bo min ê pirsek din jî ji te kiribaya. Nav Kurkund e. Ana Kurkund. Kê ev nav lê kir? Tu çîroka vî navî nas dikî yan na? Wellehî hema ji ewla tê bîra min muxtarê gund navê kir Kurkundê. Ma neyê bîra min çaxê eyamê Fransa de û çaxê hema xwedê mirîz hemê bayê ser xetê daketin ew hatibû Kurkundê. Ha em li vir giş çêbûne zarê xwe û sifir çêbûne. Saeta te xweş be. Saeta xweş ser çavê. Siheteke baş ji bo te. Em memnûn in ku te mêvantiya me erê kir. Xwedê serê ser çavê min re tê ji wê der heya vira. Gelekî şeref bi hatina we. Sax be. Ser çavê min re tê. Bînerê me ji xwe niha jî em li gel dayikekê nikan bi hev re jî wê nas bikin. Merheba yadê. Ehla û sehlen ser çava. Em dikarin navê te nas bikin? Navê min Hacîre ye. Ser çavê min. Yadê Hacîre ji xwe em dibînin got îro gundê Kurkundê yê jî min dixwest ku ez vê sualê bikim vê pirsê bikim tu bi xwe ji gundê tu li gund mitzewice bû çend salê te tî? Ev el gund mizewic bû. Ez berê Kûnyamê Berkevirê. Tu ji Berkevirê? Ez ji Berkevirê me. Ez hîskî me. Xwedê bi çavê te re be. Eyro ez li Gurkundê ez Gurkundê me. Ev bû çend salê te tu li Gurkundê? Xwedê li dor yanî 40 50 salî 30 salî yanî zû de yê ez lê me û va ez lê pîr bûm ez bin darê saetê de me ev ne sax in. Me sînga xwe vekir. Li ber karê dinyayê û em diteebîn zêde û em li çola bûn û li pembiya bûn û li dera bûn erd tune yê. Em keda piyê me yê. We felahtî. Felahtî me çê dikir, me avdanî dikir. Zilamê me himalî dikir berê pê me dieyşandin. Heya riya îro. Me tu erd merd me nedîtiye û bi Xwedê em jî va li gund mane em nikarin tu derê diherin. Karê we te'b bû berê ya? Te'b bû pir bû. Te'ba me pir bû. Me heywan xwedî dikirin, me tişt xwedî dikirin. Em bi çola diketin. Em ji ji adarê em derdiketin heta dibû serê ziftanê em dihatin malê. Bêriyê. Na na em dihatin malê xwe em diçûn çolê pembiya. Em li pembiya bûn. Heya riya îro hevayî. Îca em ji kar mar nema ji me tê em man rûniştî. Ana te ji min behs kir te got me kulek xwedî dikirin. Berê me kulek xwedî dikirin. Ana tune. Ana ku digiştin me giş firotin kulek tune ne. Me em nema karin xwedî bikin. Keskî me nemayê. Ev ya ev lawik jî li cem me yî ew jî mixêwî kêmê tune. Û bi Xwedê ke em ez û kalo man û ev lawik in. Em li hundir man. Zarok ê ji xwe re çûn û çola ketin ê xelk jî çûn. Ew jî çûn. Erê wele. Ya dê rojê berê xweş bû. Erê berê xweş bû, buhar xweş bû, berê xweş bû em dernediketin çola. Em li malê xêr xêr pir bû elhemdullah. Em malê xwe bûn. Ew ji xwe re derdiket kar emel el mala xwe bû. Nav zarokê xwe zarokê min hûrî bû em li nav zarokê xwe bûn. Piştî zarok hevkî mezin bûn û pê ve mîca bi çola ketin. Heya riya îro îca em her du man rûniştî. Xibatçiyê me jî kes nema em man rûniştî. Erê wele. Yadê min dixwest ku tu ji min re qal bikî jî destpêka dihat vî gundî ewiliya dihat vî gundî. Mano gundê te ne ev bû, tu ji gundekî din hatî vî gundî jî, tu hat maleke nû, maleke neh. Belê. Çilo bû? Kê kêm saeda te kir got têkev cew dil gund bi mano tu hatî gundekî xerîb yanî. Mal çawa bû? Mala neh ji te re çawa bû? Dan û stendina te Yanî wextê ez hatim malê, mal baş bû ji min re. Xwestiya min hebû, xezûriyê min hebû, tiyanê min hebûn ji min re baş bû. Ê em ji hev bela bûn, ji hev veqetiyan, her kê bûn li halê xwe. Me ya her kê îyalê xwe xwedî kirin, malê xwe xwedî kir ev bû. Ew jî malê wan ji erd merdê me tune bûn, ji ê xezûriyê min jî tune bû. Ji erd tune bû û ca werê rûniştin û ca her kê bi derkê te dî çûn ji xwe re kar kirin. Ê em jî werê bûn. Em çar bira bûn her kê bi derkê çûn ji xwe re veqetiyan. Saeta te xweş be. Sihetek baş bo te. Ya helo sala ser çava. Çavê te nêşit sabr bî. Merhaba. Merhaba ser çava. Çavê te nêşin em dikarin te nas bikin. Tamam Mehmûd Şetê Şêxmûs. Ser çavê min. Apê Mehmûd îro em dibînin tu li kur gundê tu bi xwe ji vî gundî tu li vî gundî çêbûyî. Kî ewelî hat gund destpêkê bavê te bû kalkê te bû. Dixwazin vê yekê ji te re nas bikin. Wela bavê min bû. Bavê te bû. Yanî teqrîben berî çend sala hat vî gundî? Bi Xwedê nayê bîra min. Teqrîben yanî. Teqrîbî yanî dibê. Heftê heştê sal heye hatî vî gundî. Na. Teqrîben erê ser belkî heftê jî heye. Belê. E. Apo di vî gundî dijî hûn çi karî dikin? Xwedîkirina pez, zîraetê çi? Te diyam zanin yanî gundê derdorê jî, gundê vê herêmê jî meîşeta wan ser zîraetê, ser xwedîkirina pezê. Tê çilo debara jiyana xwe dikin? Xwedî pez û Kar ma jî tuneyî wek nû em ha. E. Çend kulek in û carna em erd merdê ereba digirin ji xwe re diçînin û ev îşeta me ser vî hawî. Ya erdê hûn digirin hûn îcar digirin hûn kirê. Îcar em digirin e. Ji Mexmûriya em îcar digirin. Zehmetî çi di pêşiya wan hene wek te ji min qal kir hûn kuleka û pez xwedî dikin. Zehmetiyê hûn dikişînin di xwedîkirina van kuleka û pez de çi ne? Xwedî her tişt e. Ewil şî elef tune yî nade me. E. Xwedî em ka mayê jî dikirin em didin wan û elef nayê kirîn. Yanî kîlo bi 1500î, bi 1700î. Yanî hinek îmkanyan tê wan tune bikirî vî elefî bid van kuleka jî. Erê bi Xwedê heya min salê derdixîn û îsal du sal sê sal jî mehli. Bi Xwedê salê çûnî ne min tenê yanî gund gişî belkî êg 20 kulekî bû ranehiş pênc berxa. Giş mirin, kulek mirin. Êş nav wan de bû. Xwedê ji birçîna bû. Erê wele. Xwedê min ka kirî kîlo bi 1200î. Salê çûnî zivistanî kal min kêm ket bi 1200î. Ê ka me çawa elef bikirin û elef tune û beranî buhayî. Erê bi Xwedê. Yanî îsal bi xwe te erd neçandiye, te tiştek girtiye, te bîr bi îcar girtiye. Bi Xwedê 50 dolim edî destê min de yê Mexmûriyayî. Bi Xwedê me çandî, ew ji hîn derneketî yek taka derketî. Erê bi Xwedê û kulek ji hîn ê me. Erê bi Xwedê. Yanî ana piştî hûn rajin erdê xwe bi xêr yanî em bêjin. Ew kaya wê, sewada wê hûn çi dikin jê hûn nahêlin ji bo kulekê xwe ji bo saleke bê firotin. Tamam berî du sal sê sala xêr pir bû keskî netanî ya kîliya kayê min ê cem te bikiriya cem vî cîranê xwe bikiriya 20 wereqa 25 wereqa min dikirî. Ê îsal sê sal tune yî mûsimê me nayê edî. Ne genim tê ne ceh tê ne tiştek tê. Tiştek çê nabe yanî em beranî ya seqî dikirin pirêzê ji kulekarî ya em ê ceh bikirin dolim 25 hezara 20 hezara 15 hezara kab 300 wereqî kîlo erê wele. Nayê. Apo em dixwazin ku tu ji me re hinkî qal bike. Emrekî te ye ku tu li vî gundî dieyîşî tu jiyan dike. Rojên te li vî gundî derbas kir çawa bû, xweş bû, nexweş bû, heger çîrokeke bi te re jî çêbûye, tu bixwazî ji me re tişkî jî bêje em li te guhdarî dikin. Xwedê xweşbûna wî em dişixulîn destpêkê de, me çû bîr mîr ji derva gund digirtin, em ji xwe re di bîra dişixulîn, li vir seqî li gul gundê kêm bû tune bû. Me çû bîrê mesîhiya, ewil em felah bûn tê de vê tariyê me bîr îcar kirin. Em bê bimana meselen carna heya vê mehê. Pembo di exirî yanî ne wek van sala bû. Em dima belkî hinek salkê belkî heya wek îro jî hîn me pembo diçinî. Îca me yê bizereanda me genim dizereand me yê xet bikira me yê av bidaya em dihatin mê mehekê duan mal wana car dem çûn ser rizqê xwe. Yanî tabek pir bû ne hindik bû. Lê xweş bû jî li gor wan roja xêr hebû. Xweş bû em sibê zû dihate me min biçera karê xwe êvayî dihate me yê şîva xwe bixwara yanî em radiketin wek dawetê bû li cem e. Yanî werê mere pê qayîl bû bi rizqê xwe. Îro jî em dibînin gund piraniya malê tê de jî vala bû yanî Derdora ji 60 70 malî 30 mal di hundirê vî gundê manin ku ji min re hat gotin jî. Rast e. Berê civatê we yê berê çûn û hatina we xweş bû, ne xweş bû? Xweş bû wele. Em ê batera cem cîranê xwe, cîranê me dihat cem me, me yê ji xwe bi kaxeta bilîsta yanî wensek bû. Tiştek bîra me tune bû yanî. Teban ode piştê em giyanê lew bû cem me. Îcar cîran mîranê me bû, gund bûm, giş dostê hev dû bûn, xweş bû. E. Em ê biwestiyana meselen du saet, sê saet, çar saet em li hevdû vedihewiyan. Camêrkî wek te bihatan meselen vê malê digot wele mêvanê Şêx Mûsa tê em ê bihatana cimî em ê biwenistiyana ya me yê ji xwe bi kaxeta bilîstaya xweş bû. E. Alîkarî û ew misaeda di hundirê gunda de jî berê hebû. Meselen yek erdê wî kar jê re lazim ba, seyekeke ji xanî wê re lazim ba. Berê ew tişt hebû. A, a, yek me dî ser xaniya bû ji xwe ber me yê raşta kefkê xwe ya bêrê xwe xwe diçû misaede dikirin û alî wî dikirin û bi xweşî yanî ew tiştêk tê bêj enseriyet cem me tune bû. A. Gelekî yê teb'an jî mesele ne gund giş. Heçê mesele min re dinyê gişî hez nake. E, bes tifaqî hebû. E, me çû alî hev dikirin û me xanî bi cî dikir û me seyand û dihatin malê xwe û najmer çê dikir û me dixwar û kêf û bi henek. Erê wele. Apo min dixwest ku ez pirsek dî jî bikim yanî navê gund navekî balkêş wilo bala me rû dikişîne. Kurkund, gelo bavê te ji te re çîroka vî navî gotî, ev nav ji ku dihat, çîroka wê heyî tune yî yan tu nizanî tiştekî? Welleh nizanim ser vî navî ema cerga gemgiyanê dibê Gurkund. E. Wekî cografiya wê dikarî ji me re bêjî meselen li bakurê wê kîjan gund dikeve, li başûrê wê kîjan gund dikeve, şîmal, şerq, xerb. Yanî tu dikarî ji me re bêjî mewqeê wê cografî. Xwedê çiyayî me Hacolî û Itêşan û wanan û Delîk Melîk li viyarî dikeve. Li viyarî gundê Ereba Qêrewan e û aliyê wan e xerbî me ye. Qubla me Tirbe yê Heramreş e, Qulan e, Xirbebelik e û heya tu pê dihere seferê werî ye. Şîmalî me cirnik in, du cirnik hene. E. Berkevir jî teqrîben dikeve ne şer e e bi xwedî ev in. Em spasiya te dikin ku te hinek ji dema xwe ji wextê xwe da me. Gelekî spas jî ku me dikarîbû te nas kir jî bi awayekî. Sax bê rehmet dê bavê te bê Xwedê ji te bihêle înşellah. Gelekî spas sax be. Bînerê me jî ji xwe niha jî em li gel jinekê bi temenê xwe mezin kam bi hev re jî wê bi hev dû nas bikin. Merhaba. Ehlen û sehlen ser çavê. Çavê te nêşti navê te bi xêr? Navê min Şeha ye. Ser çavê min. Ya dê Şeha em dibînin got li gundî jî tu bi xwe tu li vî gundî çêbûye yan na? Erê li gundî çêbûm. Em dixwazin tu ji me re qala eyamê xwe yî berê bike, rojê xwe yî berê çawa bûn? Her însanekî bi temenê xwe mezin di emrê te de gelek roj dîtine, ew roj zehmet bûn jin û di jîna di xweş bû. Yanî di heyata her însanekî de ev yek heye. Dixwazin ji te nas bikin çawa bû? Ê çawa bû Xwedê lawo em tabî em me kar dikir, me parî dikir, me gêre dikir û berê ev erdana erdê me bûn û ev giş me desta dajot û me giş bi heywan hûr dikir û me bar dikir û hasila mixtar tê de me dibijêrê û me karê dinyê gelek me dew dikir, me bêrî dikir, me kar dikir, me çek dişuştin giş bi piya bû bi aleta alet tune bûn giş bi heywên bû heşa û giş bi ruh bû. Eh. Ya dê te ji min qala çandiniyê kir berê wextê we radihişt zadê xwe we radihişt genimê xwe bi desta we radihiştî. Erê me bi desta radiştêyî. Eh. Me giş desta top dikir û me di heywên digerand û me giş ba dikir bi ruh û me dijna hev derdixist me îca ka xwe dixist lodê û me germê xwe tanî malî me para muxtar didayê û me rûdij me dixwar. Û hêrandina wê bi destar bû? Erê hêran na aş hebûn. Aş hebûn aş hebûn me ji xwe dibir gunda li aşa dihêra. Erê ya bû. Av yadê em dizanin di cîna di berê av hebû li cîna tune bû. Ev gund mezin bû. Bîrek ava li wê derayî yek li paş gund bû. Em giş ev gund em ser wê bîrê bûn. Heywanê me, yê şiştina me, gişî me, giş tikê em ser wê bîrê bûn. Û a jor jî mala şêx tê de bûn, mala şêx Hemed Îsa tê de bû, ava yê şêrîn bû. Ciyê camiyê bû aya kes nediçûyê. Eh. Ev bû. Eh. Yadê bi xwe yanî te jî behs kir em zanin tu geriyayî jî. Tu çûyî ku de û ne ku de. Hûn diçû bêriyê tu giya ser wî eyamî tu negiya ser wî wan roja. Belê wele lawo pezê me li çolê bû şivan li çolê bûn em diçûn ke pez bêriyê em dihatin didan bêriyê me mas çêdikir me dew dikir me toraq çêdikir me tem çêdikir me karê dinyê dikir. Eh. Erê wele. Dixwazin tu ji me re qal bike toraq çi ye? Toraq dew bû me dikila mast. Me dikila me carê ew dewa dida ser êgir û me diqusand ew jî dibû me dikir çîk û me data ew toraq bû. Ew ji bo çi vedişand? Me dixwar. Erê we havînî çê dikir? Havînî çê dikir. Me Ya buharî. Buharî buharî ji buharî heya havînî wextê hebaya. Me çê dikir, me çor dikir çortan digot çortan me dikir xarik me danîtin ser berriyê iş dibû me zivistanî dixwar. Me car dikir dew me dixwar. Û masî masî bû ê penêrî penêrî me hiltanî ev karê me bû. Belê belê. Yadê em dizanin eyamên berê jî rojên berê jî him xwarina malê giş teqrîben ji malê bû yanî ne wek rojên îro ku tu her ji bazara û sûka bikere. Berê xwarinê malê ji malê bû. We xwarinê malê çi çê dikir? Xwarinê malê birxur bû, me digot dehn me dihêre me digot hêrayî bû, şorbe bû. Yekî pezî wî hebû ji xwe der mala çê dikir, qerî çê dikirin. Ev xwarinê malê ev bû xwarinê malê. Meyir bû, me meyir çê didan, me dikuta, me dewlê dikir, dikela me dixwar. Ev bûn ev xwarinê anha tune bûn. Berê qedra birin qedrê birincê hebû. Birinc Qedrê birincê Erê erê hebû qedrê birincê hebû. Erê. Ana bûyê li ez li riz. Erê. Ê de ev ya bo qurban o ev bû ma çi bû. Xwarinê me berê ev bû. Tu bê wekana behcan tu nebû wekana xiyar tu nebû wekana sêşîn. Ew bexçeyê te hebe heger ji bexçe bû. Ya zêdî bê tune. Havînî bû hew. Erê wele. Rast. Ya dê tu ji min çîroka van deqa nabêjî meselen ana pîrka me kes gelek pir hene em dibînin dayik deq li ser distê wan e ser rûyê wan e ev nîşan e ev ji der ji çi Walla ji bo rewşê bû berxê me. Ji bo xweşibûnê bû. Em cahil bûn. Me dîlî sên bûn. Me dîlî sên bûn me li çolê. Em hevalê keçi bûn li çolê û min hevalê hevdû bûn. Me tenî dibir arî me dibir. Te çira nedîtin me tenî Dibir û me şîrê pîreka dixistê û ca ha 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 tu nabî û ca hevala pê diketê dikuta ji bo xweşibûnê bû. Bo xweşikbûnê. Ji bo xweşibûnê. Tu berê xweşik tu çima? Ê di hala bêj bêjî. Îca ana ez bêm xwezîka ne lê bane ya. Çima? Ê niza dibê ne baş in. Deka qehwekê ji wan çêkê lê. Yanî ev ez ê vê pirsê jî bikim. Berê qehwê. Yala yala. Te piştî deqa Te mêr kir ya berî deqa bû? Na berî berî min de xwe kirim xwe şikir tarikê mêr. Le. Belê belê. Le qurban. Em ser halê xwe dikenin wele kulê me pirin law. Derdê me derdê me pirin em ne ne elhamdulillah va nêvanê me alê wisa ser çav. Ser çava ya. Ya êm êm em difikirîn min digot bibe fenê berê tune bûn. Ê berê fenê wan tune bûn. Bes fenê we jî derkete. Erê fenê me jî. Yê we jî hebû. Ma kes bê fen. Kes bê fen tune ya qurban ya wele. Emrekî dirêj ji bo te, sihetek baş ji bo te. Em ji te dibêjin siheta te xweş be, spas. Te jî ez de nas dikim tu dibê çi ser çavê min awe jî dirêj be, emrê we dirêj be. Hûn xêr û xweşî bin înşellah. Hûn gelek sala bibînin û dinya serê me xweş bibe înşellah û em giş bi wek hevdû. Xwedê me we tev bê rehmê û Xwedê Teala em di vê li vê bihayê vê xelê derkevin lawkê min wele em birçî ne, wele em tazî ne, wele em mexdûr in, wele em her tişt in law. Erê wele ma ne werê ye. Hêviya me ev e ku ferecek vebe herî kêm. Gelekî spas carek din saeta te xweş be. Merhaba ku. Ser çavê ehlen ve sehlen. Çavê te neyşem dikar navê te nas bikim. Ez Şêx Mustar Hiso. Ser çavê min. Saxbe. Apê Şêx Mus îro em dibînin tu li gund dijî. Gelo tu li gund çêbûyî emrê te çend sal e? Xwedê emrê min 56 57 çêbî. El vir çêbûyî. Li vir çêbûm bi xwe. Berê mala me li Heramreş bû. Çêbûna min li Heramreş çêbûye. Em hatine vir me xanî ava kirî ji wê çaxê de û heya niha em li vir in. Tu çend salî bû tu hat vê derê? Ê nayê bîra min xwe têk ez çêbûm min qey çend mehî bû. Salek min qediya yî neqediya ve nayê bîra min. Bes yanî ez zanim cerga min çavê xwe vekir ez bîr bûme el Kurkundê çêbûm yanî çêbû yanî mezin bûme. Apo tu çi kar dike ku tu di vê hundirê vê Xwedê dibê çi kar min kirî? Belê wek. Min himalî kirî a çawa radihêlê. Me felahtî kirî. 35 sal min zarehtî kirî û îsal elman rûniştim. Ne bîr ne tiştek ne qitik. Elman rûniştim. Yanî îmkanî nema. Çend kulek em xwedî dikin. Erê. Apo yanî em dixwazin nas bikin jî van rojê te li gund derbas kir jî xweş bû nexweş bû di nerîna te de. Bi Xwedê di nerîna min de em ziftanî cana dihatin malê û wextê bû şixul em diçûn ser bîra xwe. Yanî gund ava bû berê. Bîrê we digirt li ku de bû? Di gund bi xwe de bûn yan li derdora gund bûn? Ewilyan min girtî min li Kesra girtî. Piştî wê ez çûme Debça. Piştî Debça ez hatime Qêrewanê. Piştî Qêrewanê ez çûme Tirgidîşê. Neh sala ez lê mame. Car de ez vegeriyam hatime hinda pêşiya Telikê. Heşt sal neh sala ez lê mame. Îsal Elman rûniştim. Min ne bîr ne tiştek negirtî. Yanî wek te te anî ser ziman jî tu li geleke gunda geriyayî. Ev yek dihêli ku te xalta te jî bi insana re gelekî çê bibe. Yanî dan û stendina te bi wana re. Xelkê gund ji aliyê dan û stendinê de çawa ne? Xwedê Destpêkê tu ji kîjan eşîrê yî? Çend eşîr jî di hundirê gund de dimînin? Xwedê eşîr gelek hene. Yanî wek. Gundê va vira bi xwe bê şeş heft eşîr hene. Navê wan? Ê bi xwedê navê wan her yek şiklek ma. Sarxana têd hene. Erê. Necara malek didî têd heye tê tune nizanim. Erê. Ev camêr barava têd hene. Belê. Maseka têd hene. Remaka têd hene. Belê. Eboya têd hene. Ew jî eşîrek. Yanî ev heft heşt mal eşîr têd hene. Ekterî sarxwanan têd hene. Mesaheta vê gundî çend dolim e teqrîben yanî em bêjin? Evaya berê erdê êk digo hikûmetê ew 6000 û 5800 bû. Û ji ana hevala zeft kirî. Ê Mexmûriya ji viyalî dê şêla çiya di tê heya avra Mexmûriya zeft kirî Mexmûriyek hatine. Erê ew çi çend hezar? Ê bi xwedê ew jî mesaheta Gurkundê ew jî li dora 2000 3000 dolim heye. Yanî bi gişî 8000 dolim. Erê bi heye erê dora 8000 dolim heye. Vaya ê gund ê qarê gundê Kurkundê. Saeta te xweş be apo. Ser çavê min. Kêf xweş bûm ku me te nas. Sax be rehmel dê û bavê we bijî û sax bin. Gelekî spas ji bo te. Merhaba. Alo sala serçava. Ya dê em dikarin navê te nas bikin? Navê te? Navê min Hecî Emîn e. Hecî Emîn e. Ser çavê min. Xerê te be. Sax be. Ya dê du çiqasî te til vî gundî ye? Tu li gund min dizewicê yan di qîza gundê? Ez zû hatim vî gundî. Tu li vê de zewicî? Belê. Mala bavê min ser xetê bû. Ez hatim. Mala bavê te ser xetê bû. Belê. Erê were. Ya dê di ciwantiya xwe de te çi dikir? Karê we dikir di ciwantiya xwe de? Me parî dikir, me qefl dikir, şel dikir, me giş dikir. Belê. Erê were. Me qefl û şel dikir. Me parî dikir dehs û qeynaxa. Erê were. Karê we giş bi desta û niga bû. Giş giş kar bû. Me giş dikir. Erê wele. Belê. Ya dê tu li vê de mitzewicî jî zilamê te hevjînê te lê apê te bû ya tiştekî te Ne wele xerîb û eşîre û serxwanî bû zad. Belê. Ê çilo nesîb çêbû tu ji wê de û ew ji vê de û çilo çêbû. Nesîb çêbû ez hatim. Û çilo hevdû dît. Tiyê me zanî. Belê belê belê. Erê wele. Ya tê rojê berê nerîna te xweş bû nexweş bû? Berê xweş bû. Mana ana bû te digot das û nizanim çê zehmetî. Parî me dikir xweş bû. Xweş bû. Erê wele. Ez vî kepezî me parî dikir. Erê. Erê wele xweş bû. Erê me giş dikir. Wekî din ya dê we kulek xwedî dikir, pezê te hebû, tu nebû. Kulek hebû me de dew dikira, me rûnên wî çê dikir, dew bêrî bû. Erê. Erê wele. Me dikir, me kar dikir. Erdê we hebû yan na? Erd hebû, tu erd çû. Bir. Berê erdê we hebû. Belê. Çû. Ji me stendin. Ji me stendin dan meqbûliya. Erê. Erê wele. Hewî me stend. Wekî dinya dê heger tu ji me re qal bikê çîrokeke bi te re derbas bû. Tu dî rojê wê berê. Berasim ba dera melekê. Ez hor derbas bû. Erê. Tu ku de derbas bû? Ava cem melek. Tu di wê der derbas Erê erê dor. Dor hat. Belê. Erê wala. Xwazgînê te çawa bû tu bi çi hat? Tiyê me zanî peyatî. Peyatî. Erê. Hesp ma hesp tune bû meîn wa me. Hesp Peyatî bû wala. Gundê te dûr bû gundê te? Na na va mala bavê min ji bi ser kepes xiyayî. Ji ser kepes dixuyanî? Tirkî. Ser kepes xiyayî. Wela gerek te qebûl nekira ya ma çilo te bê meîn û hesp anîn. Te meşê ji wê de anîn heta vê de. Avat. Erê ser kepez re hatin. Erê. Erê. Te heyfa xwe ji kalo hilanî piştî te hat. Ez ser vî kepezî re dihat. Erê min got te heyfa xwe ji kalo hilanî wextê te hat vê de. Ez ê kalo çer kalo ji min hez dikir. Erê. Kalo ji te hez dikir. Erê wele. Mano we ne bi hezkirinê hevdû kiribû bes ji te hez dikir. Erê erê li vir min hez dikir. Rast e. Saeta te xweş be. Emrekî dirêj bo te. Xwedê te bêre. Sax bi Rabbî. Bê hema bim ne keber niga. Erê. Erê wele Xwedê te bêre. Emir giş bit sax be. Temaşevanê me li vê de jî em digihên dawiya xeleka xwe ji bernameya gundê me. Berî em dawî bikin em dixwazin hinek zanyarî li ser vê gundî. Bi we re parve kin. Ev bi xwe gundê Kurkundê ye ku gundeke dikeve rojavayê navçeya Tirpêsî ye. Gundeke derdora sîmalî ana tê de hene. Gundeke rengarenga ye bi eşîrên di hundirê xwe de ji ber ku Kurd jî tê de hene, pêkhateyên me Ereb jî tê de ne. Eşîreyên di hundirê wê de jî eşîreyek sereke ew eşîreya Seroxana ye, Necarî di hundirê wê de hene û her wekî dîtir eşîr di hundirê wê de hene. Em kêfxweş bûn bi naskirina wan, bi dan û stendina bi wan re jî. Hêvîdar in ku hûn jî kêfxweş bûn, hûn jî kêliyên xweş jî bi me re derbas kirin. Li hêviya me bin heta xelekek bê bi gundekî nû. Ta wê kêliyê jî hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.